أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana malûm e ra Aşûrê nêz dibe. Îsal 28 mehê roja Aşûrê ye. 28 Temûzê. Îca roja Aşûrê çi ye, çi dikin? Roja Aşûrê roka pir bi qîmet e. Mesela mesela ewro erşê xwe da kursî û asîman, erd, roj, hîv, stêrk û cennet ewro Xweda Teala wan çêkiriye. Hezretî Îbrahîm ewro hatiye dinyayê û ewro jî ji agir xelas bûye. Hezretî Mûsa ewro ji behrê xelas dibe ku û wan kafirê li dû wî tev jî di wê avê de wê behrê de geber dibin diçin yanî. Belê. Hezretî Îsa ewro hatiye dinyayê û ewro jî Xwedayê Teala wî biriye asîmana. Hezretî Îdrîs ewro Xwedayê Teala wî biriye asîmana. Biriye cenetê asîmana. Gemiya gemiya Hezretî Nûh ewro ji avê xelas dibe li serê çiya disekine. Heta Kur'an-ı Kerim dibê ki Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim vestewet alel cudiyyi. Hazreti Yunus ewro ji zikê masî derketiye. Hazreti Yakup çavê wî ewro baş bûne. Hezretî Yûsuf tedî birayê wî wî avêtibûn bîrê, ew roj bîrê derketiye. Hezretî Eyûb ew ro ji nexweşîna xwe xelas bûye. Îca Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam ku ji Mekkeyê hicret dike diçe Medîneyê di nerewa Yahûdî rojî digirin. Îbnî Ebas rîwat dike dibê ev çi rojî ye dibê ji ber ku Hezretî Mûsa ew ro Ji avê xelas biye dibê em ji bûna xatirê wî dibê em ek dikin. Em rojî digirin. Ji Hezretî Muhammed Mistefa dibê em ji we bêtir ji Hezretî Mûsa hez dikin. Ji Hezretî Hezretî Pêxember Aleyhisselatü Vesselam dibê kî em rojî bigirin ama ji bo em bezemişî Yahudiyan nebin em rokî ya berê û wê royê bigirin ya xwe wê royê û roya piştî wî em karibin ku em karibin ji xwe em her sê roya bigirin. Heta Hezretî Resulullah sala ku tê de wefat dike dibe eger ku ez îsal bimînim ez ê roya paşê jî bigirim meselanî di wê salê de jî wefat dike. Îca ewro tişkî di jî ku dilê meriv pey dêşê biye Hezretî Huseyn ewro şehîd biye. Bira dilê me neyşê pê Hezretî Huseyn di wê roya mubarek de şehîd biye merteba Hezretî Huseyn pir pir mezin e yanî. Îca wextê ku gemiya Hezretî Nuh serê çiya disekine, wan însanê ku tê dane ji gemiyê piya dibin, xwarina wan çi heye tînin dikin tevî hevdu. Em bêjin nîsk maye, genim maye, ce maye, mewij maye, nok maye tev dixin li gorî wê çaxê sîtilkî mezin û xwarinkî çêdikin ji ku dibêjin aşûre. Îca Zatê mezin dibên kî di wê roja Aşûrê de yanî mesela em bêjin kî 28 mehê ku roja Aşûrê ye her sal degiş dibe tedî filan roje meriv ku sedeqe ewro bide sedeqa wî pir bixêr e. Yanî li ba Xwedê wê roj sedeqe pir bi qîmetlî ye û ku meriv karibe ew roj ji mala xwe re jî meriv şîvkî wisa xweşik meriv çêke yanî. Xwedayê Teala Me bigihîne roja Aşûrê û Xweda Teala bike ku di roja Aşûrê de. Em ji Rebbê xwe re îbadetkî xweşik bikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.